Mêrdînê xoş Mêrdînê xoş Mêrdînê. We fehm kir. Li beriya Mêrdînê di navbera Dêrik û Wêran şeharê de Qesra Qenco gundê Qesra Qenco her kes dizane lê mezrekî wê heke jê re dibêjin Xozberî. Li vê derê surprîza min ji we re ew e ku Yasîn Türk. Rêz û silav ser çavê min. Yasîn bilûrvanekî meşhûr e. Em ê guh bidine bilûra Yasîn. Yasîn meqamê hemû meqamên Kurdî û Kurdewarê baş dizane. Ji can û dil dibêjim ku yanî di vê welatê de kesekî bi ser wî de ku xweş li bilûrê bide nîne. Lê berî bilûrê em ê tiştekî bide nîşanê we ew jî xwarinên herêmî yê bajarê Mêrdînê ye. Li vê derê li ser tandûrê hatiye çêkirin. Merheba ji we re xwişka min. Hûn baş in înşallah. Ev e haziriyekî û amadebaşiyekî gelekî zêde hatiye kirin. Karike berxe hatiye şerjêkirin. Te kar şerjê kiriye wey Xwedê xêra te qebûl ke înşallah. Mesela qelîsêla Mêrdînê kutlik tu ji min bipirsî wekî din ez nizanim çi heye xwarinê û çi çêdike zêde te. Nanê sêlêyê. Nanê sêlê ku dijî re dibêjin patîle ne xwişka min. Goşt goştê karikayê. Goştê karayê me kar şerjê kirî. Wey mala te ava. Tu çanî siheta te çawa ye tu baş î şev zarokê te baş in. Sax bi zarok lan bikê. Tu diya Yasînî ne? Erê diya Yasînî. Ser çavê min tu çawa yî tu baş î qurban? Baş î sax bi Xwedê min qurbana gêncakê. Rewşa te çan e emir ça derbas dibe? Sax bi zarokê we sax bi. Çend salî emir çend e? Wele hey ez bê 65 e. 65? Wallah tu ciwanî hê maşallah. Ha 65 im elhamdulillah. Xwişka min, xwişka te ye? Ha xalojina te ye ser çava ser serê min. Hûn çan rewşa we çan e halê we çawa be? Bira hûn sax bin, zarokê we sax bi. Sohbeta we li ser çi ye? Hûn behsa çi dikin ez ben? Kem ji xwe lê nerin. Bûka te ye ne? Erê wele bûka min e, Yasîn tornê min e. Belê. Ji heq dertê bûka te? Erê wele ji heq tê der. Wextê ku ji heq dernakeve tu xwe aciz dikî? Em xwe aciz dikin ewa ew ji heq tê der. Me ê me me îstifa kirî ce ew. Te tu emeklî bûyî te qewil bûyî. Emeklî bûn wele çi bikin. Te jî zêde kir yanî karê xwarina mala. Goşt bivê çi pez pir bû me dikir û me dixwar. Goştê kara yê berxa îde me ew anîne û ew ji xwe dikin. Niha xweş bûye heyat yan berê xweş bû? Wele em bê berê xweş bû. Çima berê tehdayî zêdetir bû? Tehde bû jî û xweş bû jî. Xweş bû jî. Çi qas tehde bû qasa baş bû. Tun nebû. Îstan yanî rehet bû. Ana were em dixwe jî em ne rehet in ha. Ana milet giş were ne em tenê. Berê xweş bû wele. Bûkê vê zemanê çawa ne? Nika bêriyê bikin, nika pez bidoşin. Yanî berê me pir dikir me cefa dixwar. Îsanê niha jî baş in hema nexweşî pir lawkî. Nexweşî nexweşî zêde bûye. Çi qas rehetî zêde bûye û nexweşî jî pê re hewqasa zêde bûye. Kutlik tu baş çêdikî yan bûka te? Bûka min baş çêdikir. Te te berê nezaniye çêdikir? Wele min çêdikir berê min çêdikir ez nema karara pij mev tune yem çênakim. Tu xweş çêdikî yan amojnê? Amojnê jî qey ji min cantir e. Amojnê kutilka. Ê ma dewlem çêdikir çawa baş. Tu xweş çêdikî ya pîrê xweş çêdikî? Pîrê. Xweş çêdikir. Ê ma welem pîrê nizan nedî ez jî mêvan im. Erê ez jî mêvan im. Keçika min bûka wan e va xwesta keçika min e. Belê. Va me kirî wexte em catin vira. Ê ser çava ser sera. Bêguman yanî di welatê me de gelek kutlik li deverên cûr be cûr têne çêkirin li bajarê Bidlîsê, li bajarê Zaxoy ku dibêjin Cizîrê dibêjin kutlik kutlikê me ne. Mihemed were ava ji ji nêz de bide nîşan aha li ser vê agirê yanî kutlik belkî li her cihî tê çêkirin lê li ser vê darê li ser vî kuçikê bêguman tehma wî xweştir e. Lezeta wî zêdetir e qelî yanî ji goştê berxka ji goştê karika qelî tê çêkirin gelek gelekî xweş e. Belê qismet li gundê Xozberiyê xwarina van xwarinên xweş. Qelîsêlekî baş e wiha serê kahrikê jî danîne. Kutlikê me ye û patîle ye ku çêkirine. Ev ji bo naskirina wî ye lê xarin dibe bihane yanî mexsed hevdû naskirin û sohbet e. Gundê Xozberiyê gundekî hema kêleka yê qesra Qenco ku jê re dibêjin yê mala Hiseynê Qenco ku malbata birêz siyasetmedarê navdar Ehmed Turk e jî mirovê hev in win. Mirovê hev in. Belê. Di serî de em te nas kirin ez berî çawa yê tu baş î? Sağ be spas. Rewşa we yê gund hûn bi çi mijûl in bi çi wextê we derbas dibe? Erd û çiftçitiyê ê erdî wê hebe û heywanî wê hebe heywanê xwe uğraşmıştır. Yani ev rewşa vira wanî ên bi xwe ez li li Kurdistana Iraqê dijîm niha. Tu li kîja bajarê yî? Ez li Zaxo me. Zaxoyê ha ha. Ez pê bawer im niha ku xelkê Zaxo li te temaşe dikin yê ku te nas dikin gelek gelek zêde ne dostê min jî gelekî Sindî û Berwarî û Silêvanî û Gulî ev hemû yê Zaxoyê ne û niha li te temaşe dikin min silavê xwe jî ji wan re rê Silavê xwe li hemû dikim ser çava ji bo Zaxo gelê. Kekê min ez navê te bi xêr. Navê min Celal Türk e, tu ser sera Kekê Celal Celal Türk lê tu Kurdî. Ez Kurd im. Mêvanê kekê xwe ne. Em mêvanê wî ne bi xwarin hemî di mala wî de ji me re hatiye çêkirin ez bêjim mal û menzelê wî ava Xwedê zêde bike înşallah. Duayekî êz duayekî êzdiyan heye. Dibêje ya Rabbî Xwedê ti car derê te ji pêlavê şikalê mêvana kêm neke. İnşallah. Yani ji bo çi ye? İnşallah ji bo mêvan mêvanê Xwedê Teala yê. Mêvan ava ava avayî ye yani. Avayî ye. Mêvanê me re tê Deh qismeta bi xwe tîn yekî dixwe û neh ji mere dimînin. Ya bo ya bo tu çawa yî ez benî hemî li piyanin te rûniştî eva Yani em nikar ji piya. Eva ji qidemlîtiyê te yan? Na na yaşê min e. Yaşe yani. Wadê wan ez ji piya kar ji piya. Çend salî tu qurban? Emrê te temenê te Emrê min Xwedê em ma dibê qey 68 wan. 68. Ez bim qey zêdetir e yan? Ez xwe mezin nakim. Wala qasê min ji te fehm kir te hindek kêm kir ya bû. 68. 68. E tu hê gencî maşallah tu li ser xwe. Çok şükür. Emrê çawa derbas bû te çi dî çi nedî te çi ji vî heyat mesela yek ji te fehm nekirî heya ana û ragez bimir wek te wek berê nehatim. Xwedê emrekî dirêj bide te inşallah. Ez ê çi fehm bikim? Kê çer kirî girt erdê teqiyayî, tê xwarinî tun û şev û roj cehda dinyayê û kar bik û bixwîn û dîn û me xwe gihan ser cotkariya, me xwe gihan ser gêrê, me xwe gihan ser qermê, me xwe gihan ser bîçera û pê bîçera tişkî din îca derkeve. Ka îca bê çî ew ê him ji me bi ard ku him ew ê biçin û ê bê hejwar avanê. Mesela em bêjin Em bêjin. Wana hazir nakin. Ji Marsê yek hate ba te, ji te ji hewa hat, ji esmana hat. Bêje wela min ji vê dinyayê tiştek fêm nekiriye. Ya bû ka tu ji min re bêje te çi fêm kir ji vê dinyayê? Tu dikarî bi yek cumlekê çi jî re bêjî? Ya wadê ew ji esmana bê bê te çi dinyayê fehm kir te çi fehm kir ew fehm kir. Di navbera Mêrdîn û Rihayê de yanî Dêrik, Wêranşehir heye li vê derê gundekî bi navê Gundê Dedê heye. Gundê Dedê ziyaretekî navdar jî li vê derê heye. Meha Remezanê de em bêjin me behsa vê ziyaretê jî kir. Lê meşhûriyekî wî heye ku kesayetekî wî heye ku di dinyayê de her kes wî nas dike. Yanî di dinyayê de ne ku eva tabîrekî hema min ji ber xwe ve avêtiye yanî Di Tirkiyeyê de jî her kes wî nas dike, lê cîhanê de hemû cîhanê de jî her kes wî nas dike. Ji ber ku ew ketiye kîtaba Guinness yê rekoran ku bi bejna xwe di dinyayê de herî însanê herî mirovê dirêj e. Ez behsa xwe dikim. Na ez behsa xwe nakim. Ez behsa Sultan dikim. Sultan li vê derê ye. Sultan merheba ji te re kekê min. Tu baş î inşallah qurban wey babo. Çane hewa çawa ye li wê kekê min? Sultan di cîhanê de mirovê herî dirêj e. Herî qama dirêj yê Sultan e. Di ser Sultan de kesekî nîne Ku qama wî di cîhanê de di 251 e, du metre û 51 santêm dirêjahiya Sultan heye. Ji ka ez biceribînim. Wisa jî negihiştime. Sultan em bi te îftîxar dikin bi bejn û bala te maşallah zend û bendê te û qama te ha lê binêrin. Were lê binêre ha. Eva destê min e. Bîna destê pitikekî piçûk yanî destê xwe dîsa weke. Eva di nav destê Sultan de qama Sultan rastî em îftîxar dikin bi te. Yanî ku kesayetekî wekê te Hemşeriyekî me ketibe rekora yê Guinnessê. Tu çawa xwe hîs dikî Sultan? Di dinyayê de ji te bilindtir kesek nîne ya? Ez ketim Guinness Rekorlar Kitabî. Ez însanekî pirî dirêj im. Destê min pirî mezin e, nigê min pirî mezin e. Gelek xweş e. Baş e. Di dinyayê de ji te bilindtir kesek nîne ya? Na, ji min bilindtir kes nîne. Duyguyekî çawa, hestekî çawa ye Sultan? Yanî duyguyek pir xweş e. Gelekî Heyecanek wê heyî, gelek tişkî farqlî heyî, ji her însana dirêjtir im, ji her însana farqlîtir im. Ez darim kî dirê îlgiya însana dikişînim. Ez gelekî hez dikim ji bejna xwe. Maşallah wek çiyay Agiriyê ye Sultan. Sultan te kengê bi xwe hesiya ku tu hema wiha dirêj dibî û dirêj dibî? Yanî kengê hema wiha ji nîşke ve tu wiha dirêj bûyî? Ez 1990 de ez bi xwe hesiyam, ez welê dirêj bûm, em çûm textora bir di wê de min lê Nexweşxana geriya, got kî di serê te de tîmorek heye. Ew tîmora bi baskiyê di du bîme hormonê te, bejna te dirêj dike. Li we dirin pêhisiyan û wê çaxê heqwa tip gelişmiş nebûbû, heqwa sî yanî textorê baş tunebû. Em emeliyat bûn, başarısız çêbû emeliyata me, dirêjbûna min dewam kir. Belê nexweşiyekî bû lê niha bûye avantajekî ji bo te ku di cîhanê de dinyayê de kesekî ji te dirêjtir tune ne û di Mêrdînê de her kes behsa te dike dema ku bêjin sembola Mêrdînê çi ye bêjin sembola Mêrdînê ev e ev e ev e û Sultan e yanî bi qama xwe dirêjbûna xwe Sultan Xwedê silametiya xêrê bide te maşallah wallah em te îftîxar dikin yanî Piştemêrekî wek sultan li pişta mirov be ne hewce ye. Mire nake erdê. Bîle îja çika em ê bicerivînin ez didim li ku derê sultan. Ez ez yek û heftê û sisê me ev e di du nîv e. Sultan çawa kekê tu baş înşallah. Di du 51 e. Heqê min nexwe. Bêguman di meha Remezanê de dengê enstrûmana herî xweş dengê meyê ye ku ew jî wek sembola tesewufê ye. Lê heger ev dengê meyê, ev melodî û parodiyê meyê di nav qesrekî wiha xweş de, Di nav qesra Qenco ku ew li erdekî Dêrika Çiyayê Mazî ye û tê zanîn ku qesra bav û kalê siyasetmedarê navdar Ehmed Turk e. Ku di nav vê qesrê de ev deng û melodiyên kurdewarî biherike nav dilê we dê gelek gelek xweştir be. Dewlet li serê Yasîn û mamosta Wedat. Ka em guh bidine wê melodiyê xweş ku ji kûrahiya dilê Yasîn û Wedat tê. Bila diyarî hemû temaşevanên me be ya na Yasîn? Fermo. Taca serê berîvana min zêr neaye. Bêrîvanê. Malwêranê ye.